Serok Nêçirvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê bîriya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bîriya Qamişlo kiriye, bîriya Efrînê kiriye, bîriya cihên din yên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Ew bi xwe dibêje, ez nabêjim yanî ji xwe bi rastî kêfa Kurdên Rojava jî gelekî jê re tê û ji Serok Nêçirvan Barzanî jî hez dikin. Çi got? Li ku got? Li Almanya li Konferansa München ya Asayîşê got, Gelekî bîriya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bîriya Qamişlo dikim. Berê dibêje em gelekî diçûn û dihatin. Ji Qamişlo diçûne Helebê, diçûne Şamê. Niha jî ew bîranîn her di bîra min de mane. İnşallah di demeke nêzîk de ez ê biçim Qamişlo, biçim Efrînê, Helebê û cihên din. Yanî bira xelkê Kobanê û bajarên din li dilê xwe negirin, wê Serok Nêçîrvan were cem we jî. Dibêje Em her demê li ser wê yekê kar dikin çawa birayên xwe yên Kurd li Sûriyê biparêzin, em wan bi tenê nahêlin. Dibêje ew modêla federalîzmê ku li Iraqê heye, tu wê modelê nikarî eynî weke wê li Sûriyê jî cî bi cî bikî. Li bendê nemînin dibê ku Sûriyê we dawet bike. Hûn xwe bikin xwediyê Sûriya nû. Hûn ne mîvan in, ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibêje. Hûn ne mîvan in, hûn xwediyên malê ne. Şam paytexta we ye. Dibêje, me ji Kurdên Sûriyê re got bi hev re yekgirtî biçin Şamê, bi tenê neçin. Dema em bi hev re çûne Bexdayê, tecrûbeyeke gelekî serkeftî bû. Di zûtirîn dem de di nava proseya siyasî ya Sûriyê de beşdar bibin, ev ji Kurdan re dibêje. Çi ji dest Herêma Kurdistanê were jî di vî warî de ew ê bibin alîkar. Li ser pêvajoya aştiyê li Tirkiyê got, pêwîst e Qendîl pir bi cidî pêşwaziya banga Birêz Abdullah Ocalan bike û eşkere kir ku banga Ocalan di dawiya vê mehê de wê were belavkirin. Tebî me nisbeta mesela federalîzm wekî çareser her her cihekê xisûsiyetek taybetî xwe heye. Yanî ez bawer nakim ew modelê me niha li Iraqê heye nisbeta mesela kurdî tu nikarî eynî model li Sûriya ji de cêbecê bikey. Çun ne cografyaya Sûriya ne cografyaya miletê ew miletê di vêk re dijîn di Sûriya wekî Iraqê ye. We ne tu dikarî eynî modêl. Lê muhîm ew niye çi modêl bît. Muhîm eve ye modêlek bît ku cihê rezamendiya hemû gelê Sûriya bît. We modêlek bît aştiyê berqerar biket bo Sûriya bi hemû pêkhata ve. Yanî eger israra me li ser yek modêlê taybetî bît ez bawer dikim ne tiştekî dirust e. Lazim e modêlek bît di bi guftugo, bi danîştin li gel desthelatdaran, li gel desthelatdarên Dîmeşqê tebîî ez niha jî dibêjim lazim e birayê me li Sûriya bira biçin bo Dîmeşqê û nek wekû mêvan teserûf bikin. Xwedî mal teserûf bikin. Mala wa ye, cihê wa ye, prosa wan e û Dîmeşq paytextê wan e. Paytextê Sûriya ye. Lazim e aha hû berê xwe bidenê bo hindê helek bibînin ku mesleheta heme Sûriya de bîtin. Û serdana serdana ey bo nakin erê wela em xwedê wekîle em hind xerîbiyê dikeyn em wextê xwe de em em gelek diçûyn bo Sûriya bo Qamişlî li Qamişlî bo Helebê û bo Dîmeşqê niha jî ew bîrhatin her bîra me ne û hîviya me ew e rojek zû bêt înşeallah em careka dî bikarîn seredana Qamişlî û Helebê û miletê xwe bi Efrînê û li van cihana bikin.